Dibê wextê Ebrehe el-Hebeşî hat Ke'bekê hilweşînê. Bi fîlan hat ku key Ke'bê hilweşînê, kalkê Pêxember eleyhî selatû weselam hêştirê xwe filitiye çû pêş wan a. Ku wextê berve wan çû, çû pêş wan, fikra Ebrehe el-Hebeşî ku kalkê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebdilmuttalîb ku hatî pêş wan bisekînê, wan re bêje merin Ke'bê hilmeweşînin. Nêzikê me bin. Ku tu hatî hemberî me bisekinî, pêş me bisekinî. Ku na, na. Ku ez hatime hêştirê xwe bim, ez xwedî hêştirê xwe me. Em eva mala Xwedakî xwe heye. Em eva mala Xwedakî xwe heye. Wê ji ber va biqeherê ye. Deşa wan kir û çû hêştirê xwe bir û çû. Ebrehe el-Hebeşî li fîlan xist, fîl şînê xwe neliviya. Fîl şûnê xwe nelivin, fîl le'enû bi emrê Xwedê Teala min Xwedê wehy wan melivin neliviyan. Ber ve malê Xwedê Teala neçûn. Xwedê Teala rew ber mala xwe va qeheriya. Teyril ebabîl şande ji wan re sê kevir rakirine. Her nigekî yek û yek nêv di nikî xwe de ser wan de berra dida laşê wan diket laşê wan ji hev diket pê re. Laşê wan pê re ji hev ket, ewna gî mirin tar û war kirin. Feî însanek bavê vî dinî, Xwedê vî dinî heye. Feî însanek bavê Hebîbê Xwedê Teala Muhammed aleyhî selatu weselam, Xwedakê xwe heye wê berva biqeherê. Feî însanek bavê dostê Xwedê Teala Xwedê wan heye. Vana jî cem Xwedê Teala ne giran in, wê Xwedê Teala ji ber wan va biqeherê. Fe ya Rabbî tu me ew dostê xwe kî. Ew dostê ku tu ji ber wan va diqeherî ya Rabbî. Ku zilmek li wan bû, zorek li wan bû, tu pişt wan digirî ya Rabbî. Ya Rabbî kesî me tune ji te pê va ya Rabb. Me bi benî te girt ya Rabb. Kesî me tune ji te pê va ya Rabb. Me bi benî te girt ya Rabb.